Hevgirtin û saziyên çandî û hunermendên herêmê. Hunermendê Nemir Mihemed Şêxo di salvegera 35an a koçkirina wî ya de ew bi bîr anîn. Merasîma bîranînê li Goristana Hilêliyê ya bajarê Qamişlo li ser gora hunermendê Nemir Mihemed Şêxo hate lidarxistin. Di merasîmê de gul li ser gora wî hatin danîn û axaftin hatin kirin û tê de destnîşan bi rola wî ya di parastina xak, çand û kultura kurdî de hate kirin. Her wiha behsa bandora stranên wî yê netewî li nifşê nû hate kirin. Di dawiyê de jî beşdarên merasîmê hin stranên hunermendê Kurd yê Nemir Mihemed Şêxo gotin. Birayê hunermendê Nemir Mihemed Şêxo Baha Şêxo ku di merasîman de beşdar bû got, Wefadariya gel ya bi oxirkirina cenazeya hunermendê Nemir Mihemed Şêxo re her sal li ser gora wî dubare dibe. Bi boneya 35 sal ser koça Nemir Mihemed Şêxo derbas bûye, ji xwe em ana goristana Hilêliyê ne. Wek em dizanin ew wefadariya gel û milet di merasîmê spartina Giyanê Mihemed Şoxo vê xaka pîroz beriya 35 sala her sal her kesek ji mala xwe rê digire bê vexwendin tê serdana vê goristanê dike yan gora Mihemed Şoxo dike wîna bi sirûd û stranî wîna vejîn dikin. Helbet ew jî Tê wê watê ku çawa Mihemed Şêxo bi gelê xwe û bi xaka xwe bi Kurdistanê re wefadar bû, her sal ev wefadarî li her çar perçeyê Kurdistanê û tevî Ewropa wefadarî li Mihemed Şêxo vedigere. Ya duwemîn ez bi navê malbatê spasiya her kesekî dikim ku ev 35 sal bo serdana vê goristanê dikin û her wiha medya û ragihandina kurdî û hemû rûpelên sosyal medya ê ku çi bi gotinekê be, çi bi axiftinekê be, çi bi stranekê be, çi bi helbestekê be ku Mihemed Şêxo vejîn dikin.